Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana niha em di meha Aralixê de ne. Meha Aralixê meha teqwîmê ye, meha paşiyê ye. Pekî meha Aralixê çi tîne bîra me? Yanî berfê tîne bîra me, sermayê tîne bîra me, êzinga tîne bîra me, sobê tîne bîra me yaxud hinek bajarê ku li Tirkiyê jî û dervayê Tirkiyê jî hene ku xelk diçe keyfê ser berfê xwe kaşkaşok dikin mesela ew tê bîra me, çi tê bîra me mesela? Yaxud meha Aralixê çi ye? Niha gel temaşevana meha Aralixê meha teqwîmê ye. Teqwîm belî umrekî wê heye. Ji ocaxê dest pê dike yekê ocaxê û şubat û mart û nîsan û tê heta meha Aralixê 31 Aralixê sal diqede teqwîm diqede. Yanî emrê teqwîmê 365 roj e. Pekî madem kî emrê teqwîmê 365 roj e û meha Aralixê meha paşiyê ye, pekî emrê me kingî ye? Emrê me însana ne beylî ye. Û baş e jî ku ne beylî eger 10 sal, 20 sal, 30 sal. Hinek jê 120 sal emr dikin, hinek jê 2 sal emr dikin, dimirin mesela. Peki em planê xwe davêjin. Niha ji bûna sala nû me çiye ba esnafa meşhûr teqwîm aniye yaxud me teqwîmê Diyanetê aniye ê pelo pelo eger ê ku ku mehê pelkî ne me aniye ji bûna ku em dîwara daleqînin yaxud me daleqandiye ji çike va serê sala nû hindik maye. Peki em ê bigihîjin serê sala nû? Belkî em negihîjin serê sala nû. Em hesabê serê sala nû dikin belkî em negihîjin yekê. Îca belkî umrê me jî em hatibin paşiyê. Em qewî hesabê dikin nakin. Em hesabê mirina xwe ti carî nakin. Daîma em pêş de dişînin mirinê. Em 10 salî bûn xelk mir me digot hê pir e. Em bû 20 salî me digot hê pir e. Ana em ji 50 berî ne. Em dibên yaw de hê 70 80 heye ka not heye we filanka sed kiriye filanka 110 kiriye. Em gere planekî çekin ji xwe re. Ji bo mirinê em planekî çekin. Em ji bo teqwîma dinyayê sala were em planê xwe çê dikin. Em dibên di meha ocaxê de ez ê wiha bikim. Gelek însan ji xwe nabêjin înşallah jî. Nabêjin înşallah jî. Di meha martê de em ê wiha bikin. Di hezîranê de em ê ji xwe re herin tatîlê. Ez ji te re bêjim em ê meha filan mehê em ê sebiyê xwe bizewicînin, em ê xaniyê xwe bikirin, em ê texsiya xwe nû bikin, em ê bandrola ereba xwe bidin, em plana çê dikin. Pekî me planê teqwîma axîretê jî çê kiriye çê nekiriye? Em ê şeva ewil di mezel de çi bikin? Şeva ewil. Îca me li vê teqwîma me nihêrt em teqwîma umrê xwe jî binerin. Çika em ava ewa di eynikê de em li xwe binerin em çend salî ne. Umrê me biye çiqasî teqwîma umrê me çê ku derê mesele yanî. Ê temaşevana Wellahî mirin heye. Bîllahî mirin heye tu kes ji mirinê xelas nabe. Niha çawa teqwîm qediya, teqwîma 65 ro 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 meriv jê dike royê pelkî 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 diqede, umrê me jî royê pel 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 saet diqede. Umrê teqwîmê ji yekê ocaxê dest pê dike. Umrê me însana gava ku em ji dayika xwe dibin, wê saniyê umrê me însana dest pê dike û saniye bi saniye em ber bi mirinê ve diçin, ber bi mirinê ve diçin, mirinê ve. Eger ku em ji teqwîma xwe ya axîretê re, teqwîma axîretê çi ye? Teqwîma axîretê ku meriv dimire meriv dikeve mezel. Hani em dibîne Ocax, Şubat, Mart. Serê ewil, meha ewil em bêjin ki o mezel e, mezel wê meleketê Rebê alemê werin. Etî wê werin wê bêjin kî ka ka we çi kiriye mesela. Meleketê ezabê jî hene, meleketê rehmetê jî hene. Ê ku emelî baş be meleketê rehmetê tên serê minker û nekîr. Ê ku ne baş be jî ezabê meleketê ezabê tên serê bi çengela li wan dixin, bi şîşa li wan dixin û men Rebbuke dibêje. Rebê te kî ye, pêxemberê te kî ye, kîtaba te kî ye, dînê te çi ye, qîbla te çi ye. A ev jî teqwîma axiretê ye. Eger ku Teqwîma axretê me xweşik hazir kiribe. Roja ewil ku teqwîma me ya axretê dest pê kir wê xweş here. Mezel ya kortikî ji agirê cehenemê Hezreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêje ya jî baxçekî ji baxçê cennetê ye hetanî mehşerê. Ada îca pey der pey teqwîma axretê dişxule. Îca me ji mezel rabin. Mij mezel rabin. Xwe Teala me rake. Hanê Xwe Teala di Qur'anê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Mîna xeleqnakum ve fîha nuîdukum ve mîna nuxricukum tareten uxra Min we ji xweliyê çêkiriye ez ê bimirînim hûn ê bibin xweliyê ez ê we dîsa rakim ji xweliyê hesab û kîtab ji we bipirsim. Teqwîma axiretê adinê jî yanî me hatinê jî em bêjin kî hesabê Rebê alemê ye. Deftera me ya emelê heye. Deftera emel etîq û reqîb ser milê me ne yaz dikin. Yek xêre yaz dike, gune yaz dike. Wê deftera me roja mehşerê wê Rebê alemê bide destê me. Ê hênka destê rastê dide wan, hênka destê çepê, hênka ji para. Eger ku Rebê alemê deftera me destê rastê de bide me, ew çax demekî me îman xelas kiriye, ew çax demekî me cenetê heq kiriye. Ya Rebî tu tu deftera me ya emel di destê rastê de bidî me ya Rebî. Terazî heye. Ew jî aşemakî ye. Teraziya Rebê alemê navê mîzan e. Wê xêr û guneh me têxin ber hevdû. Me ji wê teqwîmê re çi hazir kiriye? Piştî wî heqê evda heye. Heqê însana heye. Heqê heywana heye. Heqê vê doxayê heye. Mêrik birêza çet bê Tû! Wê hesabê wê tû wî were pirsyanê. Mêrik dibê pişt av bûyînin pozê paqij dike davê erdê xelk dilê wan hev dikeve wê wê hesabê wê lîka wî av bûyînin di teqwîma axiretê de wê were pirsyanê yanî. Îca piştî wî di rê heye. Ya vî alî ye ya vî alî ye. Weke ku hûn jî dizanin ya alî cenetê ye yaxud alî cehennemê ye. Ti kes naxwaze ku were alî cehennemê. Ti kes heyal jî nake ku were alî cehennemê. Madem kî ku em naxwazin, madem kî ku em heyal jî nakin em herin alî cehennemê, werin em teqwîma axiretê xweşik dagirin. Teqwîma xwe ya dîwara em ya dikin dîwara em divê vê mehê awa ye yaxud alarma xwe ya telefonê em çê dikin ji bo wê rojê alarm lêxe randeviya min a doktor heye bilêta min a tiyarê heye ez herim filan derê pekî em ê bigihîjin wê saeta alarmê me negihîjin yekê belkî em bimirin. Xwedayê Teala Qur'anê Kerîm de dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim la yestaxirune sa'eten ve la yestakdimun. Ne saniyekî ji pa re diçe, ne saniyekî ji pê re diçe. Belkî ana Ezraîl were bê selam aleykum û rihê me bistîne. Torpîl li ba Ezraîl tune. Torpîl li ba Rebê alemê tune ye. Îca gelo em ji mirinê re hazir in ne hazir in? Em ji teqwîma mirinê re hazir in ne hazir in? Gere em xwe ji teqwîma mirinê re hazir bikin ji bona ku em li wê dinyayê rehet bin. Pîlanê wê dinyayê, teqwîma wê dinyayê îro em dagirin. Mehşerê de em ê çi bikin? Mehşerê rabin em çi bikin? Hesabê defterê em ê çi bikin? Ber mîzanê em ê çi bikin? Em ê cewaba Rabbê xwe çi bidin? Em îro di teqwîma axiretê de yaz bikin, hazir bikin ji bona ku em ê çaxê cewaba xwe bidin. Îca meha aralixê ye, meha paşê ye. Porê me spî bû, riyê me spî bû, pişta me qulîz bû, me dar da ber xwe. Çav nabîne, guh nabîne. Ne bes e qey. Bes e û pir jî bes e. Ez bawer im min tiştekî da fehmkirinê înşallah teala. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.